Belê temaşevanên hêja êrîşên dijî binkeyên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê her wiha bi taybet jî êrîşî li hemberî binkeyên Amerîka li deverê armancên wê em dê li gel Elî Temîr şirovekarê siyasî ji Rihaya Bakurê Kurdistanê bigirin dest. Silav bo te kekê Elî. Kek Elî yanî armanca van êrîşan çi ye? Yanî armancek heye li pişt 100% bes ev armanc çi ye? Fermo kek Elî. Roj baş li cem me hîn ro ye. Yanî tiştê min xwest ez bêjim armanc Îran dixwaze nameyekê bi Amerîkana gînê. Bi xelkê Îranî, xelkê Ereban ino ez heta niha bi xelkê Ereb û miletê Xezê re me û ez jî şerekî dikim. Ew carek berê berê min carekê li ser Kurdistan 24 me va gotina kir ino Îran Hemas weritand wekî tê gotin yanî wekî ez nas dikim vê meselê weritand di mesela Xezê de Hîcar jî dixwaze çimkê dixwaze ji xelkê re bêje ez jî şerekî dikime. Tedî sarûxek ji Yemenê avît yek çendek hindir Sûrî. Ev daxuyaniya Pentagon hîro derxistî ino 5 kesê me mirine. Ê min ez wekî bi erebî dibîn meşkûk yani ê min ez îna nakim bê meselê gelekî mumkin e mesela medya bê ji medya re bê. Mumkin e vana li Îsraîl li Xezê hindir Xezê de hatibin kuştin. Îran ti carî nikane şerê Amerîkan mumkin e davêjê li Bes kekê kekê Elî belê kekê Elî Îran dibêjê tu peywendiya min bi va êrîşa tune ye ez qet alîkariya van êrîşan nakim yan ne bi ser min ve ne ev êrîş. Îran daxuyaniyê wê di wê çerçeveyê de ne. Belê. Îran Îran berê me got li ser Kurdistan 24 Îran dixwaze derê dawî ji xwe re vekirî bêlinê wekî ji guftuguh ji mufawedata guftuguh re bêlinê. Îro daxuyaniyê ku li ser medya heyî dibêjin Îranê 10 milyar dolar ji Amerîkana standin di bi wesatata Seltenet Uman. Yani îro vaya li ser medya tê gotin gelekî. Ev vaya ku rast bê, ev gotina ev nûça ku rast bê, di wextê Îran dibêje destê min di vê meseleyê de tune ne, ew dixwaze guft û guh mecalê jê re bêlinê û dixwaze wekî min gotî derî mufawedatan, derî guftûgoyê hîwar vekirî bêlinê. Lê min ez dixwazim çi bêjim? Dixwazim dibêjim Îranê Hemas weritand di vî şerî de şerekî bi erebî tê naskirin em dibêjin ne mutekafe di quwet di hêz ne wekî hevdin e. Hîro du milyon nîv însan di hindir Xezê de dixwaze dixwazin derxînin ji welatê wan dixwazin ji herêmê wan derxînin berê wan bi sîna din. Esasen ev çîrok ev gotin gişkî sebî ku xelkê Xezê ji wê derê derxin û bişîne sîna. Îcar Îranê jî tê de fayda xwe çi fayda xwe 10 milyar dolar hîro Kekê Elî dixwazim bizanibim yanê niha Pentagon destnîşan dike ku 55 êrîş hatine kirin di navbeyna ji te re bêjim nêzîkî mehekê de. Hejmara zêde li Sûriye û Iraqê têne kirin. Ji xwe li Sûriye û Iraqê ev êrîş hatine kirin. Hejmarek jî birîndar hene. Yanê armanca wan dibêjin em ê Amerîkayê ji herêmê derbixin. Yanê ev êrîş dikarin bibin eger ku Amerîka ji Sûriye derkeve, ji Iraqê derkeve, ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Belê. Ê min ez di zawek di aliyekî din re lê dinêrim. Yanî Îran ku bixwaze şerê Amerîkanan bike kanê bike. Û heger ku bixwaze li hundir Iraqê û li hundir Yemenê kanê bike. Em kanin ez kanim bi rengekî din merî pirskê ji bo çi Hizbullah ev şerê Îranê şerê qulbey Lubnanê venekir. Ji bo çi li hember Îsraîliyan venekir yanî pirsek mezin e xelk gelek pirs dike. Ji bo çi Hosîn venekir ji bo çi mîlîşa tê. Ev sawarîxê ku darine qaîda Eyn Esed û qaîdeyê din li hundir Sûrî evana mucerred yên dikanî bêjî evana dixotat in ne şer e. Ê min ez carek din dibêjim ev kesê hane ku hîro Pentagon gotî ino 5 kese me hatine kuştine li hindir Sûriyê ê min ez meşkûk im di vê de ê min ez dibêjim mumkin e mumkin e vana di hindir Xezê de hatibin kuştin ji ber Amerîkan ji riya di diyan de leşkerê xwe ketine şer û xwestin ew wana nav lêkin rehaên. Hîro serok Amerîkanan serokê Amerîka Joe Biden dibêje dibêje ew rehaên di hindir Xezê de Hed em têne û em ê we xelas kine. Ê min ez bêjim Amerîkanan dixwazin wa rehayênan xelas kin û gelek tiştekî din jî heye. Ino ew mewqeek heye, ew ciyak heye, ciyakî îstîxbaratî di hundir Îsraîl de. Dibêjin Hemas û Îranê xwe kanibû wê derê melûmat birine. Ê min ez dibêjim Îran heta niha şerê Amerîkanan nake. Ev sawarîxê tên hindir Sûrî qaîdê wan li hindir Iraqê evana wekî dikanî bêjî mucered ji xelkê re dibêjin û em jî şerê dan şer dan lê ne rast e evaya û ev ê kesê hanê Pentagon gotî hindir Sûrî de hatine kuştine ji ber em xelkê Sûrî ne û em mutabe di hindir Iraqê de jî di hindir Sûrî de. Kekê Elî Kekê Elî her ger em li ser navçeyê biaxifin taybet jî Sûriye Rojavayê Kurdistanê. Yanî niha Îran jî, ez ji te re bêjim Sûriye jî, Îsraîl û Amerîka jî dibêjin ku em naxwazin ev şer berfereh bibe. Lê ev êrîşên ku têne kirin, yanî bi hejmarekî gelekî zêde, dikare provokasyoneke wisa bike ku ev şer berfereh bibe? Îran tedî wekî nav em lê dikin Tel Abîb û Washington naxwazin ev şera berxer bê rast armanca wan ji vê şerî çi ye dixwazin xelkê Xezzê ji wir derxin. Ku rojê ji werin careke din em li ser Kurdistan 24 deng bikin wê ez ê careke din bêjim ino Hemas û xelkê Xezzê du milyon nav du milyon însan ji hundir Xezzê kê derkevin yanî ev biryar hatiye standine. Îcar Îran dixwaze çi bêje? Îran li pêş vê armancê nesekiniye. Yani çi dike? Wextê ku sewarîxan davêje, wextê ku pirsgirêkan ji Amerîkana re çê dike li hundir Sûriye û Iraqê dixwaze bêje ka ez ez jî heme ka tu tiştekî bi min dî yani ez tiştekî bisînim. Hîro daxuyanî derketî wekî min berê gotî 10 milyar dolar standin. Ê min ez bêjim piştî vê sefeqê Wê ker bê û nema deng dike Îran û berê jî deng nekir. Îcar hinek derketin li ser medyayê dibêjin ê Hemas dibêjin divê Îranê soz da me ku wextê em êrişî Îsraîl bikin, êrişî mentîqa ew herêma nê bixwe Xîlaf Xeza. Ku wextê em êrişa wê herêmê bikin ele esas Îran şer vekê li Lubnanê, li hindir Iraqê, li hindir Yemenê şer vekê, şerekî berefere ji ew li Îsraîliyan vekê, li Amerîkanan vekê. Dibê wana gelekî dibêjin ser medya dibê piştî ku em ketine vî şerî Îranê xwe ji ber me bada û Îran nema deng dike û Hizbullah derdikeve bes serokê wan çi dibêje dibêje em ê şerekî bikin û tiştek tune ne yanî. Ê min ez dibêjim heta vê deqê ji temaşevanê Kurdistan 24 dibêjim heta vê deqê Îranê îlan nekirî ku wê şerekî li hember Amerîkan û Îsraîla bike. Yani tersî wiha wî Amerîkî fayde ji dewrê Îranê di herêmê de dibînin. Kek Elî her wiha dixwazim vê yekê bizanibim Kek Elî yanî niha 55 êrîş hemberî hêzên Amerîkî hatine kirin, binkeyên Amerîkî hatine kirin. Amerîkiya jî du caran bersiv daye. Du caran. Her du jî li Sûriye dane. Gelo Amerîke û ev ev bûyerên ku çêdibin wekî senaryoyekê ne yanî Amerîke gava pêwîst neke ji xwe êrîş nake û êrîşê ku dike jî di astekî nizm de yanî bersivekî tund nadê van êrîşan. Gelo mimkun e senaryo kibin ev tiştê ku ser erdê çêdibin? Dixwaze çi bêjim yanî pirsgirêk ji me ji me geva dixewinê. Amerîkî dixwazin çi bikin? Wextê li hindir Iraqê dibêjin şerek heye, li hember leşkerê me heye, li hindir Sûrî heye. Li hindir ew dixwazin çi bikin? Dixwazin nêrînî xelkê ji ser Xezê bibin her cîne din de bibin her. Ew wekî min ji temaşevanê Kurdistan Bîşar gotî, şerê hanê armanca hana mezin ew xelkê Xezzê ji wê derê derxin. No meseleyê Xezzê melefî wekî dibêjin bi erebî dibêjin melefî Xezzê kê bigirin bes yanî ewana dibêjin kê werê girtine vaya. Heya werê girtin dibê xelkê kê ji wir derxine. Feycel Amerîkî çi dikin sebî medyaya alemê hîro gişkî berî xwe dayê Xezzê û berî xwe dayê xelk tê kuştine wek hîro meşfa şîfa a di hundir Xezzê de hîro Îsraîlî ketnêkê gelek xelk hatê kuştine yanî bi hezaran hîro bi hezaran însan hatî di hundir Xezzê de hatê kuştine teyara yanî 24 saetan dikê. Îcar ew şerê neqebê Îranê de ew ez şer di ortê di hîvan de ew şerê di nevê Îran neqebê Îranê û neqebê Amerîkana li Iraqê ew ez nav lê dikim tiştekî wehmî ye tiştekî neyî heqîqî ye. Evaya dixwazin Amerîkî jar medyaya wekî wekalatê dinyayê Reuters, France Press yanî ev wekaletê alemê BBC ku Xebera nûçan neqil dikin dixwazin berê îja teşetutekê di enzara de çêkin Kekê Kekê Elî bandora belê Kekê Elî bandora ve van êrîşan li ser Rojavayê Kurdistanê dibe tu çawa dibîne? Ê min ez bêjim şer şer wê di hindir hesek hindir Dêrezorê de şer wê dest pê bike. Wê şerek neqebê Qesedê û Eşayê de çê bibe ye. Ev niha wekî em bêjin hîro di hindir Dêrezorê de û li wê herêmê hîro keriya kê ye ev wekî dibêjin bi erebî dibêjin hidû me qebl el asfe bimane no her terefek her kes dixwaze no xwe qewim bike di vê wextê faîde ji vê wextê bibîne Lê ê min ez dibêjim ev erebê di mantîqê de Dêrezorê û çi Reqê û çi Hesekê di vê wextê de gelekî sîlah û gelekî tîkeliyê xwe bi derve re çêkirin belkî hinek li herêmê Kurdistanê bin Şêx Misab belkî li Erbîlê bû belkî guftûguh neqebê wan û tehaluf û dewlê de çêbû. Ê min ez dibêjim herêmê Kurdî çi şer dibe li kêlek Tirkî, li Iraqê, heger li Îranê, li kêrê çi şerek çêdibe Em zû pê tesîr dibin, xelkê Kurdê Sûrî em zû pê tesîr dibin. Ji ber çi? Ji ber coğrafiya me coğrafiyek zeîf e, coğrafiyek teng e li ser sînoran e. Û coğrafiyek dûz e, bi telî ey şerek tiştek çê dibe tesîr mibaşer li me dibe. Fe ê min ez dibêjim careke dinê careke dinê ka min ser Kurdistan 24 derketin ez ê win min bîra we ye. No şerek nîzîk Di vê demê ji pê re wê li Dêrezorê çêbê neqebê eşare Ereb car de qebûl nakin no Qesed û pkk herê qiyada wan bike û di herêmê wan de û petrolê wan bifiroşe. Belê. Spasiya te dikim Kekê Elî Temîz ji Rihayê li gel me bû.